Canim min tenê ev nake dîtin wê bi kerî me werin. Ê, ji bo firaxa baş. Min xwediyê xanî jî dît. Ê. Wela dibê ez depozîtoya we nadim. Çawa nikarim çima? Ji bo mesela dilopê. Ê mesela dilopê sûcê me nîne. Sûcê qata jorê ye. Ya qata jorê dibê ev çend roj e ji xwe qata jor bersivê jî nadin. Li deriyê wan dixin kes derî jî venake. Çawa derî venakin? Ew ro natin me li hev re serşoyê nenêrte. Wela nizanim. Camêr got ez depozîtoya we nadim. Çi bextekî xweş. Çi bextekî xirab. Ev çi halê te ye Narîn tu di xweydanê de bûyî av. Te peniya sola xwe çima şikandiye? Lingê min dixe. Derbas para xweydana xwe siwak. Nabe awa gerem jê re solekê bistînim. Ligê dixe ligê tev biye xwîn. Alo. Merhaba serçava. Erê keko kerem ke. Belê em musayît in. Erê navnîşana we di înternetê de nivîsiye ji xwe. Tamam. Ser sera ser çava. Ev eyne dolab, dolabê mezin jî ji bo cila tam derba we ye. Yanî bawer bike bi 36 taksîta me standibû ji nû xelas bûn taksîtê wê nakê. Kerem ke ev dera ha jî mutfax e. Firaxê me yê mutfaxê jî ji xwe nû ne. Ev ê sarinca me. A veke veke eyb neke. Çekmeceyî pir in, qatî pir in. Ecêbekî tişt dikevin û tişt dide xera nabin. Vê sarincê jî me bi 12 taksîta kirî. Ev der ji oda me ya mezin e. Ji xwe hûn dibînin qultix, televizyon. Nû ne ka kerem kin rûn lê meyze kin. Dema ku me standî ev firaq yê herî baş bûn di piyasê de. Û me zêde jî bi kar nanîne ji xwe. Me taksîtê wan di 24 meha de qedande. Ji xwe em ji ber zewacê ne yanî em me ji dixwast eşyayên nû bikirin lê tu dizanîn yanî her tişt gelkî biha ye. Wele biha ye. Biha ye ku hûn zewcin jî tam van eşyayên li gorî we ne. Hûn ê 20 sala rehetî bi kar werin. Bi rastî ket serê min. Eciband. Na baş e yanî. Paqij xuya dike yanî we gelkî paqij kar aniye. Hûn dikarin hinek biha kêm bikin bo me. Wela keko ya bi rastî ku em ne mecbûr bane ji xwe me nedifirot ti caran. Yanî divê heta dawiya vê mehê em xanî vala bikin. Ê mala ku em her nêzî ji xwe firaxê wê hene. Ji wê yekê em dixwazin ji destê xwe derxin lê ew bihayê ku me dayî yê herî kêm bû ji xwe yanî. Wele êdî ji wî kêmtir jî nabe. Konê kirînê bin ez im nerevînim. Ew nestênin bi rastî di nava di sê roja de hinek êdî wê ji xwe re bikirin. Oda din de? Belê li wir jî dolab heye. Çend parçeyê dî jî hene. Werin wan jî meyze kin. Wela ser xêrê be bi dilekî xweş bê. Gelekî kêfa min hat ji bo wî ku westand. Sax bin malê ava ji bo alîkariya we gelekî sax bin. Hûn kengî bixwazin hûn karin werin wan bibin. Xwedê du sê roja din em ê westa yar bikin em ê werin eşya bihînin. Tamam ser serana ser çavan. Em müsait kinga hûn werin. Xatirê we. Oxir bê ser çavan hate. Sax bê ser çavan. Mala Xwedê ava em ji vê jî xilas bûn. Êdî ku pira rezan didin me perê xaltiya min jî bidin û hew vêce serê me rehet a. Dayê, ka sola min? Li qîza mukabira pere were em ê sola te jî bistînin. Ka wê qutiya biçûk jî xwe re bîne ji min re. Dayê em vana jî nefiroşin dersa. Na qîza me em çima vana bifiroşin? Ê me hinkî tiştê me yê zêde hebûn me wan firotin. Em ê herin mala dapîra te em ê demekî dirêj li wê derê herin mêvandariyê li wê derê bimînin. Van tiştê xwe jî dikarî li wê derê pê bileyzî. Belkî odekê ji te re eyar ki dapîra te. Qey perê min tune. Ka wanê tiştê ber xwe jî top ke. Dengek hat te jî bîst? Dengê çi ya? Gurmînek hat. Qey dengê ba ye. Demek dirêj bû ji mala diya xwe derketibû. Dîsa vedigerim wê derê. Herî dawî bi pevçûn derketibûm ji wê malê. Ji bo qeyda zanîngehê bavê min nedişt. Dîsa ez vegeriyam serî. Hêvî dikim ku van roja zû derbas bibin. Kaş xwe li bina binêre. Dî nivîskar ji bo me îmze kiribû. Ji bo dostên hêja Îhsan û Gulbîn bi hêviya rojên azad û xweş. Narî newderê çima vekiriye? Tu çi dikî li we derê? Her kes diçe jorê. Çawa her kes diçe jorê? Were binêre. Xêr e çi bûye? Wala kî bina xwe ser mala ve tevek mirine. Mirine? Divê jorê tev mirine. Çi? Dibe tev mirine. Çawa? Nizanim. Kapsam derbasî hundir bin. Ez meyze kim. Ew çend roje kesê ti agahî ji wan nestandiye. Ê ku li deriyê wa dixin jî ti bersivê nastênin. Heta di dawî de xwediyê xanî meraq dike û dikevin hundir. Tew ji xwe meyze dikin laşê hemiya li erdê hişk bûye. Dilop pêşî ji mala wan dest pê kiribû. İnsan ola ben de pîqabê bû ku biram pîqabê eşyaya bar kin heye ez werim. E baş e keçam ne birçim? Ez destê xwe bişom werim. E tamam keçam. Ha park jî tune. Park? Park heye çima tune keçam? Parkekî pir mezin bû nêzî mala me ye. Hewalê keçam çi çê bibe? Dayê. Ha keçam. Cawara li bira min e. Çi ye? Çi bû te çi dît?